Deq temaşevanên hêja yan jî bi navê nû tatû. Berê ji bo jinên Kurd deq ciwankariyek bû yanî. Ji diya min de bigirin heta bi dayik û bapîrên we, dapîrên we. Yan eniya wan, yan pişta destê wan, yan çena wan deq kirîbûn bi rastî. Jina ku deqên wê ciwan bana wê jinê bêhtir xwe didît yanî xwe dihesiband. Hinek mêr jî hene li ser destê wan deq hatine çêkirin. Lê piranî deq li ser bedena jinan hatine çêkirin. Ez zêde behs nekim biçim cem edîtorê beşê Erebî yê Rûdawê Mihemed Îsa pir bi ciwanî behsa deqan dike. Biçim cem Mihemed. Dilbixwîn, min vîdeoyek dît ku tê de pîrejineke Kurd hebû. Dema ku jê pirsîn çima ev deq li ser destên te ne, wê bi ken bersiv da û got ji bo ku ez mêrekî ji xwe re bibînim. Ev tiştekî bi ken û di heman demê de rast e. Loma werin ez ji we re qala deqa du çanda Kurdan de bikim. Deq hunereke dîrokî ye û vedigere demên kevnar. Ew çandeke civakî ye ku bi hezaran salan di nav gelên cîhanê de belav bûye û Kurd jî yek ji wan in. Deq di nav jinên Kurd de zêde belav e û di nav mêran de kêm e. Ew wekî destpêka derbasbûna keçekê ye ji bo qonaxa jinbûnê tê dîtin, loma ji bo derxistina bedewiya jinan e. Rêwîtiya deqê ji bo keçan di temenekî biçûk de yanî di şeş heta heft saliyê de dest pê dike. Li Rojavayê Kurdistanê ber belav bû ku hibrê deqê ji tevlîheviya tenî û şîrê dayikeke ku keç anîbe dihat amadekirin. Tevî ku deq carinan ji aliyê mirovan bi xwe ve dihat çêkirin jî lê pir caran keç bi destê jinên qereçî ên gerok dihat deqkirin. Ev kar li hemberî pereyan an jî tiştên wekî rûn dihat kirin. Armanca deqê nîşana girêdana bi eşîr û qebîleyê ve ye. Wekî mînak, eşîra Zîlan a li Kurdistana Sor di dema Sovyetê de ku endamên eşîrê sembola marê li xwe dixist. Her wiha deq carinan wekî cûreyekî dermanî jî dihat bikaranîn, wekî deqkirina xalan li kêleka aniyê ji bo ser êşê. Yan jî wekî baweriyeke ji bo parastine ji xerabiyê dihat dîtin. Deq hema li seranserî laş dihatin dîtin. Ew li ser dest, anî, lêv, sîng, ling û cihên din dihat çêkirin. Hinek sembolên deqê yên navdar li cem Kurda ev in, Dara jiyanê, ji sîngê dest pê dike heta dev û ew sembola nemirî, berdarî û berdewamiya malbatê ye. Roj bi piranî li ser aniyê tê xêzkirin wekî nîşana pîroziya ya di çanda ariyan de û sembola enerjî û vejînê ye. Mar sembola parastin û şîfayê ye. Xal li ser rû, poz û aniyê nîşana pîroziyê û bereketê ye. Swastîka nijada ariyan temsîl dike. Şeh û derûn li ser tilî û destan tê çêkirin û sembola hêz û girêdana bi axê ve ye. Şûr li cem kurdên elewî pîroziya şûrê Zulfîqar heye ku sembola baweriyê ye. Çanda deqê hema hema di salên hefteyan de bi paş ve çû. Ev yek bi taybetî bi pêşketina teknolojî û civakê re û her wiha ji ber sedemên dînî çêbûn. Dilbixwîn ev bû çîroka deq li cem kurdan.